Dikin ey Mesîh. Tu pîrozî û em navê te bilind dikin ey Mesîh. Erd û ezman deşt û çiyan pesnê te didin Mesîh. Erd û ezman deşt û çiyan pesnê te didin Mesîh. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hem ji te re dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hem ji te re dikin. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Şikir ji navê Xwedanê me re gelî xwişk û birayê delal e hezkirî. Edlaya Xwedê we hemûya re be, dilê me her yekê de be. Çimkî îro pê Xwedanê xwe em tenê hevane û dijîn pê edlaya wî navê wî pîroz be. Were Xwedan îro dua we hemû guhdarvana bike. Wekî em îro em gijî îro xeberê Xwedê çi em dibên guhê xwe bine bihîstandinê. Ez dîsa şikiriyê dime Xwedan, gelî xwişk û birayê delal, gelî guhdarvana wekî îro heva mecaleke mezin e Xwedan daye me hemûya wekî em gotinê Xwedan bibên. Ez dîsa dixwazim fikrekê bêjim, civînekê de min carekê got, wextê em Hayestanê bûn, civînî wextê bibî em gelekî şa dibûn, me şixulê xwe zû ser hev de dida, gidida alîkî çi jî pê re nedigiyan nedikir, wekî zû me xwe bavîta civînê biçûna civîna. Naga nava van rojê axiriyê de pê rehma Xwedan e mezin. Ev civîna bi zarê me, bi zimanê me, bi zimanê dê, îro malê me her yekê de em dibên. Eva rehma Xwedan kiriye bona min, bona te, bona me gişka gelî gudarvana. Çimkî îro Xwedan mecala dide wekî em gotinê wî ya dilê xwe de xay kin û ser wî bifikirin. Ez dixwazim ji deftera Efesî serê ewlin xebera sisiya û xebera çara cîkî bixwînim aha nivîsare. Şikir ji Xwedê re Bavê Xwedanê me Îsa Mesîh ku pê hemû dua dirozgêr rehaniye li diyarê ezmana yektiya Mesîh de dua li me kirin. Berî afirandina dinyayê Xwedê yektiya wî de. Yançe yektiya Mesîh da em bijartin. Wekî em pîroz û bêqisûr bin li ber wî hezkirinê de bijartî. Hezkirinê de bijîn. Ev fikra ez dixwazim îmîna ser vê fikrê bisekinim gelê xwişk û biran û çawa Xwedan îro ber min vekiriye ez dixwazim tevî wê nivî bim. Xwastina Xwedan îro ew e hindava mêriva de hindava me her yekê de wekî em tevî Îsa bibine yek. Çimkî wextê em dixwînin xebera Xwedan deftera Yuhena de serê 17 dawê Îsa de wextê Îsa ser dinyayê bû. Îsa dua kir bona şagirtê xwe esa jî bona me dawê xwe de got. Got bavo ez tê me cem te çawa ez ti yekin. Esa jî wekî ewana tevî me bibine yek. Xwastina Xwedan îro dixwaze xwişk û birayê delal. Wekî îro em tevî Xwedê bibine yek. Çimkî em dibînin ser dinyayê wekî çi jî îro biqewime ser dinyayê. Gişk wadelû ye. Bav eşîrê me deftera İbranî da serê 11 da kengî em dixwînin bona baweriya bav eşîrê me xeber dide. Gişk pê baweriyê jî tune ser vê dinyayê û pê baweriyê jî çûne gihîştine meremê xwe, meremê wana ew biye, kirê wan, gotina wana, şixulê wana îzbat kiriye û daye kifşê wekî ewana welatekî nû digerin. Em îro merivê tu bawermend in. Em dijîn ser vê dinyayê, lê xwastina dilê me gerekî tenê tiştek be wekî em bigihîjine meremê xwe, bigihîjine Xwedanê xwe, bigihîjine ezmanê nû Orşelîma pîroz e ku Xwedê da hazir kiriye bona bûka û bona bûka Îsa, bona bûka wî, bûka xwe. Ev mecal Xwedan îro daye me gelê xwişk û birano. Wekî em îro hezkirinê de bijîn, bê leke, bê qisûr ber Xwedan. Xwedan îro ev pirsana, ev xemana daye ber me, ev şixul, ev kir, wekî îro xemê dilê me tenê bira tiştek bin, pirsê dilê me, şêwrê dilê me ser Xwedan be, xemê dilê me tenê xebera wî be bifikirin, xem bikin bona jiyana xwe ye heta hetayê wekî em destê xwe bernedin. Çimkî pûç e dinya wadelû ye, çi tiştê çav dibîne wê gişkê derbas be, gişkê wê inda be. Deftera Zebûra da serê 37 xeberekê ez dixwazim bixwînim aha dibêje xebera çara. Bira Xwedan şabûna te be, ew ê xwastinê dilê te bide te. Gelî xwişk û birayê delal, gelî cemaeta hezkirî, gelî gudarvana. Xwedan îro me hemûya re dibêje, bira îro xwastina te ez bim, şabûna te ez bim, tu min bixwaze, tu pê min şabe. Şabûnê îro dinyayê de negerin. Dinya wadelû ye em gijî zanin. Her xeberek çi tê şirovekirinê em dibînin çi qas gotin têne gotinê, çi qas xeber têne şirovekirinê wekî dinya pûç e. Wekî em îro zanin dinya pûç e, lê em îro xwe re dinyayê dikine heval wê kara çi me re hebe. Xwedan me hîn dike wekî dilê me ji dinyayê biqete. Em yektiya Mesî da tevî Xwedê bibine yek. Çimkî nivîsar dibêje berî afirandina dinyayê Xwedan em yektiya Mesî da bijartin wekî em ber wîya bê qisûr û bê leke bijîn. Hezkirinê da. Ev yek gelekî ferz e gelê xwişk û biran û wekî em îro hezkirinê da bijîn. Xwedan îro dixwaze wekî dilê me tenê tevî wî be. Ez ewî serî dixwazim bixwînim. Deftera Efesî serê yekê xebera 13 ez dixwazim bixwînim awa dibêje. Yektiya wî de hûn necihû jî bûne para Xwedê. Gava we xebera rastiyê awa gotî mizgîniya xilasbûna xwe bihîst. We baweriya xwe wî anî û bi rihê pîrozî sozdayî hatine morkirinê. Navê Xwedan pîroz be. Îro me baweriya xwe Îsa aniye bi rihê Xwedêyî pîroz em îro hatine morkirinê. Xwedan îro xwişk û birayê te delal. Gazî me her yekê kiriye wekî em îro ne ku tenê xizmetkariyê bikin, ne ku tenê qulix kin, lê hezkirinê de bijîn. Qulxeya min qulxeya te, qulxeya me hemûya pê hezkirinê be. Ev yek îzbatiya xilasbûna rihê me dike. Ev yek îzbat dike wekî jiyana me ya heta hetayê heye. Kengî em dijîn pê hezkirinê. Dilê xwe dine Xwedan, em Xwedanê xwe hez dikin, dilê me vekiriye tenê bona wî ya. Wekî Îsa dilê me de bijî, Îsa bibe para me, em bin em zarê wî ne, tevî wî heta hetayê jiyana nû de bin, çawa Îsa got, Kî derê ez bim, wê derê jî wê xizmetkarê min be. Bira navê wî pîroz be. Ez şikiriyê dime Xwedan gelê xwişk û bira, wekî eva mecal Xwedan daye me. Em gelek cara dibêjin evan mecalana Xwedan daye me. Lê ez dixwazim fikrekê bêjim. Merivê wekî ku tî ye wê van mecalana destê xwe bernede. Merivê ku wekî tî ye wê ese xwe bighîne xebera Xwedan. Merivê tî wê xwe bavêje mala Xwedan. Merivê tî xwişk û birano ku da jî here, ku jî neçe, çi şixul dêz de hebe, wê gişkî bêle, fikra wî ya, dilê wî ya û nêta wî ya wê ser tiştekî be, wekî ew bê cem Xwedanê xwe ava jiyanê vexwe. Çimkî kengî em dixwînin xebera Xwedan, dibêje wekî gerekî îro hemû meriv yê ku kê dixwaze wekî emrê wî heta hetayê hebe, gerekî ew dinyayê berde. Dinya nivîsar e. Deftera Aqûb kengî em dixwînin serê çara de ye. Wira dibêje wekî kê xwe têke neyarê dinê Kê xwe têke pismamê dinê wê bibe neyarê Xwedê. Lê Xwedan çira dixwaze wekî em tiyê xebera wî bin? Xwedan dixwaze wekî em îro bibine yarê Xwedê. Xwedan dixwaze wekî em îro Xwedê va tevî bibine yek, xwastina dilê me Xwedan be. Yanî xwişk û birayê delal. Îro wekî em malê xwe de ne, îro wekî em rûniştî ne, îro ber ekranê xwe, ber înterneta malê xwe de Eva rehma mezin e, eva pêşkêşeke aliyê Xwedê de hatiye dayînê, wekî em îro bikaribin zimanê xwe xeberî wî ye pîroz bibên. Rast e em dinêrin hinekî mecal hene wekî cî hene civîn dibin, lê gelek ciya jî îro civîn nabin û gelek ciya jî dîsa çi cure vebûne wadeyî kirin hinekî tov bûn vir de wê de dîsa hatine dadanê û cimata Xwedê nikare tov be. Lê ez şikiriyê dime Xwedan Bona vê mecala mezin. Xwedan eva mecal daye wekî em tevî yektiyayî bijîn. Xwastina Xwedan ew e wekî em tevî bibine yek. Pûçe dinya û edelû ye xwişk û birano. Berdin evê dinyayê. Îro dinya bona min nîne, bona te nîne. Em îro xwe gelê xwişk biran em bibine yarê Xwedê. Em îro Xwedan hez bikin. Em nebine yarê vê dinyayê. Çimkî xebera Xwedê hîn dike kê be yarê dinê be dijminê Xwedê. Îro bona wê yekê Xwedê hîn dike dinê berdin. Dinya ne para min para we ye. Çimkî ev hemû tiştê dinyayê wê gişkê derbas be. Zebûra 39 da nivîsare 39 6 de aha dibêje, Ez cîkî bixwînim bona kara me û bona kara we hemû ya xebera Xwedê aha dibêje. 39 6 de çi nivîsare? Rast mîna siyê meriv tê diçe, rast badiye û hacehac dike. Ew top dike lê nizane ew ê bibe rizqê kê. Xwedan dixwaze xwişk û birayê delal. Wekî îro em ser dinyayê dijîn lê dilê me û fikrê me bona rehê me be. Bona xilasbûna rehê me be. Bona wekî em Xwedê xweşatî bin, Xwedan îro pê me şa be. Wekî şabûna dilê me jî xebera wî ye pîroz be. Em dixwazin wekî Xwedan xwastinê dilê me bide me. Xwedan jî tiştekî ji me dixwaze. Wekî em jî pê Xwedanê xwe şa bin. Çawa me xwend? Zebûra 37 de çawa me xwend? Xebera çara de wextê nivîsar e dibêje, Bira Xwedan şabûna te be, ew ê xwastinê dilê te bide te. Îro gelek meriv dixwazin wekî Xwedan xwastinê dilê wan bide. Îro ez jî dixwazim gelek tişt wekî Xwedan xwastinê dilê min bide min, tu jî dixwazî. Lê Xwedan boy vê yekê tiştekî dibêje, Pê min şa be. Bira şabûna dilê te ez bim, bira şabûna dilê te xebera min e pîroz be û wê hingê xwastinê dilê te ez ê bime te. Pê dinyayê şa nebe, çimkî eva dinya wadelû ye. Bona wê yekê ev cî min xwend wekî nivîsar e, xebera Xwedê ça divêje, Rast mîna siyê meriv tê diçe, rast badiye û hacehac dike. Ew top dike lê nizane ew ê bibe rizqê kê. Lê em îro tiştekî zanin, wekî îro şabûna dilê me Xwedanê me ye. Me îro baweriya xwe mizgîniyê aniye. Em zanin wekî warê me ezmana ye, xwişk û birayê delal. Bav eşîrê me riya tengasiyê ve çûn. Gelek cepa dîtin, gelek zêrandin dîtin. Gelek jî hatine zêrandinê, yê hate kuştinê, lê wana emir nava Îsa de dît, emrê xwe danîn wekî emrê nû bistînin. Kê dixwaze wekî emrê nû bistîne, gerekî emrê xwe dane bona xatirê navê Îsa. Îsa got, Wekî ez îro diçime ser xaç, ser Golgotay, emrê xwe datînim bona wan hemûya kê ku baweriya xwe min bîne wê emrê wî heta hetayê hebe. Îsa got, Ji min hîn bin. Kengê em dixwînin xebera Xwedê, deftera Meta serî 11 xebera 28 de nivîsar e. Îsa dibêje, Ji min hîn bin. Çira Îsa ev giliya got? Çimkî Îsa jiyana nû, emrê pîroz pêşkêşî me her yekê kir. Rê jî îşanê me kir wekî kîjan rêva em herin û bijîn jiyana me ya heta hetayê hebe. Ez dixwazim cîkî tê me bîra we de deftera Petrûs de nivîsar ha cîkî dibêje. Deftera Petrûs de Petrûsa ewlin serê sisiya xebera heyşta de ez dixwazim bixwînim bona min û bona we, bona me hemû yaha nivîsare. Hey ne ser, hemû jî ser nêtekê bin, ser hev şewat bin, hev hez bikin, rem û şikestî bin. Xwişk û birayê del ez dixwazim demekê ser vê fikrê bisekinim. Dibêje xebera Xwedan hey ne ser hemû jî ser nêtekê bin. Çi ye nêta me? Em îro çira pey Xwedê diçin? Çira îro me baweriya xwe gotinê Xwedan aniye? Xwedan dixwaze heyne ser divê hemû jî îro ser nêtekê bin. Bila fikra we, nêta we îro tiştek be. Wekî em bijîn bona Xwedan, bona ezmana. Paşê jî ser hev şewat bin, hev hez bikin, rem û şikestî bin. Ji ber xirabiyê ve xirabiyê nekin. Yan ji ber bêhurmetkirinê ve bêhurmetkirinê. Lê ji ber van ve dua dirozga li wan bikin, çimkî hûn vê yekê re hatine gazîkirinê, wekî dua dirozgê sozdayî ser we de bibare. Gelê xwişk û birayê delal, ev dua dirozgê sozdayî ser we de wekî bê, bona wê yekê wê bê, kengê em bikaribin Wekî dua wan bikin kê me re xiraviyê dike. Wekî kê îro te bêhirmet dike lê te bêhirmetiyê wî re nakî, wî ya bêhirmet nakî yan giliyê xirav navêjî. Ber wê yekê ve xebera xwe dije yek divê çimkî hûn vê yekê re hatine gazîkirinê wekî dua dirozgê sozdayî ser we de bê. Pey re xebera Xwedê dû meyt kê aha dibêje. Çimkî nivîsar e, kî jiyanê begem dike û dixwaze rojê xweş bivîne, bira zimanê xwe ji xirabiyê ye ji xirabiyê xay ke û zarê xwe jî ji derewiyê. Bira ji xirabiyê vegere, qenciyê bike û edlayiyê bigere, li pey wê here. Çimkî çavê Xwedan li ser rasta ye û guhê wî ser duayê wan e. Lê Xwedan miqabilî wan e yê ku xirabiyê dikin. Gelek îro em dikarin bisekinin ser vê fikrê. Em gelekî dirêj dikarin xeber din ser vê fikrê. Lê ez tiştekî zanim xwişk û birayê delal. Wekî îro em gijî van gotina zanin. Xwedan îro ber me hemû ya vekiriye. Xwedan dixwaze wekî em îro temamiya dilê xwe vekirî bi dilê sax wî re qulix kin. Wekî roja hatina Îsa bê, em ê wê hingê bisekinin rûsipî, ne ku bi şermê de lê rûsipî bin em ê ber wî. Çimkî ev temiyana yek daye me, navê wî ya Îsa ye, Îsayê nûranî ji nûra Xwedê hatî, ezman hîşt, rûmeta ezmana hîşt, rehetiya ezmana hîşt û hate ser vê dinyayê emrê xwe danî, wekî îro em pê mirina wî ya emrê heta hetayê bistînin. Ev yek tu kesekî nekiriye, lê Îsa pê rêzediliya xwe kiriye, hildaye ser xwe, wekî jiyana heta hetayê pêşkêşî meriva ke. Navê wî pîroz be. Ez îro şikiriyê dime wî xwişk û birano. Çimkî rehma Xwedan îro her sibe ser malê me ye, ser neferê me ye, ser zarokê me ye, ser cimata wî ye. Ev ya me nîne ev rem, ev rema wî ye. Rema Xwedanê me yî mezin e xwişk û birayê delal. Issa dilê min de jî heye ez dixwazim cîkî bêjim bona zara. Niha îro gelek hene zar jî ber van gotina dibên gelî zaroka. Îro xebera Xwedê aha dibêje. Meselê Silêman da nivîsarin deftera bîsisiya serê bîsisiya xebera bîsdida de hetanî xebera bîşeşa ez dixwazim ewê cihî bixwînim. Hela binêrin çi dibêje. Serê bîsisiya xebera bîsdida de hetanî xebera bîşeşa awa dibêje. Gurra bavê xwe bike ku tu jê ketî û diya xwe bêhirmet neke gava pîr be. Heqiyê bige bikire, serwextiyê şîreta bîlantiyê jî nefiroşe. Bavê yê rast eşq û şa ye, yê serwext pey xwe dixe pê wî şa dibe. Bira dê bavê te pê te eşq bin, bira şa be ya ku tu jê ketî. Dilê xwe bide min kurê min û çavê te bira ser riya min be. Ev temyana Xudan îro daye me hemûya. Gelî zaroka îro gelek zarokê me jî îro hene ber van gotina dibên, xebera Xwedê divêje wekî bikin wekî dê û bavê we pê we şa bin. Gelî gudarvana, gelî xûşno, gelî birano, îro Xudan dixwaze wekî dilê min jî dilê we jî em jî bikin îro dilê Xwedê me jî pê me şa be. Şabûna dilê me îro bira xebera wî ya pîroz be. Gotina xwe ya xilasî ez dixwazim bêjim gelek hebû gotin wade kine lê ez dixwazim fikrekê bêjim. Ez dixwazim wekî em bifikirin ser gotinê Xudan kengê Nuh dest pê kir germî çêkir. Xudan temîk da Nuh. Ew cî nivîsara deftera destpêbûnê da serê şeşa Xebera çardeh yan xebera panzdeh ye aha dibêje, xebera çardeh ye aha dibêje. Kengê Nuh Xwedê temiyê dide Nuh dibêje lê tu xwe re ji darê gofêr gemîkê çêke, hundirê gemiyê bi goza çêkî û der û hundir va tu wê qîr kî. Ez dixwazim evê fikrê bêjim, qeme hinek niha bêjin çi fikra vê ya tevî vê gotinê hebû. Ez dixwazim evê yekê bigîn me hebû bêjim. Kaxtê xwedan temî da me, temî dayê da got tu wextê ji darê gofrê xwe re çêdikî gemiyê, derva va jî, hindir va jî çi biçêke? Qîl ke. Seva çi? Seva wekî îdî pê re dibêje ez naxwazim bixwînim, wekî av nekeve hindir de, wekî av va lêyî rabe, ziyan negihîje gemiyê, wekî hûn tê de enda nebin, ew cefê we deya neçe wekî hûn xilas bin. Eva temiya Xwedê ye daye Nuh. Gelê xwişk û birayê delal. Îro Xweda temiyê dide me her yekê jî. Gerekê em bikin çi Xwedê divêje em wisa bijîn. Xwedan çi divêje wekî em îro bey wî herin û qewîn bigirin. Çimkî hemû gotin, hemû tiştê dîtina çava ye ser nê wê derbas be, lê xwestina Xwedan, gotina Xwedê wê derbas nebe, gişkê bigihîje meremê xwe. Xwezilî yê ew merî Kê wekî îro tî ye, kê îro wekî dixwaze xwe xebera Xwedê bigre û xwe lê jî digre. Xwezilî ye ew merî xwişk û birayê delal wekî îro dilê wî de xebera Xwedê ye. Difikire ser van gotina û pê vê gotinê şa dibe. Çawa me pêş de xwend deftera Efesî de nivîsar bû serê Yekê de xebera çare de me pêş de xwend çawa nivîsar e, Berî afirandina dinyayê Xwedê yektiya Îsa de em bijartin wekî em pîroz û bêqisûr bin li ber wî hezkirinê de bijîn. Gelî gudarvana, gelî xwişk û birayê hezkirî ye delal. Zû yên dereng em ê ji vê dinê herin, em nizanin çiqas wade dîsa Xwedan eva dirêj kiriye, la wê çiqasê em ê dîsa bikaribin van gotina bibên û van xeberên Xwedê bigihîne guhê hev. Ev pêşkêşê rehanîne ku îro Xwedan kiriye dilê biratiyê de. Wekî îro biratiya me xeber de xebera Xwedê me hemûya re û em jî dikarin bibin. Eva rema wî ye mezin e navê wî pîroz be. Ev wade çiqas wê bikişîne em nizanin. Mehek e, du meh ye, salek e yanê çiqas e em nizanin lê em zanin rojê bên wekî ev deriya nayê bêne dadanê. Lê ez tiştekî zanim wekî derê ezmana hila hê vekiriye dadayê nîne. Kê kir, kê bike, kê bilezîne, kê xwe bavêje mala Xwedê, kê baweriya xwe van gotina bîne, derengî neyxe dilê xwe bide Xwedan û bêje wekî Îsa ez ê te re qulix kim, ez para te me, ez te bernadim, ez ê peyî te bêm, dinya ne para min e, ew ê ezmana war be, ezman îro hêviya wan me ye ne, kê îro xwastinê dilê xwe nake, xwe ji xwastinê dilê xwe dide birînê. Digere wekî bike xwastina Xwedê. Xwedan dibêje kê te bêhirmet dike, tu wî bêhirmet neke. Wekî ezmana wan bî jiyana heta hetayê bivînî. Xwedan dibêje kê îro nifira te dike, tu dua wan bike, wekî tu kurê bavê ezmana, kurê Xwedê jor bêyî gotinê. Çimkî xebera Xwedê hîn dike, wekî em îro zarê Xwedê ne. Em bijîn çawa Xwedanê me dixwaze. Wekî şabûna dilê me xebera wî be, Xwedê me jî pê me şa be. Bila navê wî rûmet be. Xwedan daha we hemû ya bike. Îro ez dixwazim tevî we gelê xwişk û biran em tevî hev şikiriyê bine Xwedan. Bona vê rema mezin û bona vê mecalê Xwedan daye me wekî em îro xeberê wî ye pîroz dibin. Em hev re çok din, em dua bikin, şikiriyê bine Xwedê, bona cimata Xwedê ye. Sistbûyî jî kê îro malê xwe dane, îro gelek ciya wekî civîn nabe, nikar naşne civînê cimata Xwedê, gelek hene sistbûyî ne, gelek jî em dibên pê têla, gelek min re têlê jî dixin, gelek xwişk hene yekî têlê jî dixin, dibêjin bona me dua bikin, wekî em civîna naçin, îro bira nayne cem me, gelek ciyê si hene xwişk û birano, em bona wan xwişk û birana jî dua bikin. Kê îro xemê xwe dinivîse, wekî îro bona wan jî bêne deakirinê, bawerîya we hebe, ew hemû dewana dişine ezmana, bona wan xemê dilê we gidê deakirinê, bawer bikin wekî Xwedan wan dewana dibe. Xwedan wê ser we de vegerine ciha wan dewana, lê bira îro çavê me ezmana be. Em çep binêrin yanê rast, pêşiya xwe binêrin yanê pişt xwe, em ser dinyayê karê nabînin. Lê kengî em berê xwe ezmana dakin, ezman heye bona min bona te, caw heye bona min bona te, ji ezmana wê bê, dilê me pê ezmana şa be. Çimkî dinya pûç e, dinya bona min û te nîne. Bila navê Xudan pîroz be, şikir wî re. Amîn. Em dua bikin hev re. Xudanê me yî erd û ezmên. Ez şikiliyê dime navê te yî pîroz bona rema te, bona hezkirina te ya heta hetayê xayê min. Wê kengî em ilahê xayê min ê erd nava guna de bûn, lê te hezkirina xwe îro da îzbatkirinê boy me her yekê kurê xwe yî delal Îsayê nûranî şande dinyayê rakire ser xwe ji da kuştinê bona me. Te îzbat kir hezkirina xwe hinda me de wê hîngê kengî em gunehkar bûn navê te rûmet be. Nago em şikiriyê dine te bona van mecalana wekî te daye cimata xwe, em xeberê te pîroz dibin şikir be te re. Xwedayê min, ez tevî xwişk û birayê me tevî cimata hazir em dua dikin yek me bona yekê, bona cimata te, bona cimata te ez sist bûy, wekî xwe Îsa dawê te ser cimata te be, kê îro sist e, di baweriyê ve, hezkirinê ve, qewat û zoraya ezmana ve dagire û bişidîne, madê rehê cimata xwe veke, wekî cimata te bikar be. Xeberê pîroz bixwîne, bikaribe dilê xwe bide te, dilê xwe ber te veke, navê te rûmet be, şikir be te re. Em razîbûnê dine te, dihate ser vê civînê be, dihate ser xeberê devê biratiyê be, ser strana be, kê vê civîn de xizmetkariyê dike, Xwedayê min, xizmetkariya gişka dewa lê bike, wekî hemû xulxaya xwişk û bira, xulxaya çûk û mezin a, gişk ber te, xayê min qebûl be navê te rûmet be, şabûna dilê me xebera te ya pîroz be, tu jî pê me şabî şikir be te re. Navê te pîroz be, em razîbûnê dine te, şikir te re tu hêjayî, bav ku rehê pîroz. Amîn. Zebûra 35. Ya Xudan, miqebilî miqebilêt min be, şerkarêt min re şer bike. Hilde çek û mertelê, rabe were hewara min. Rimê bavêj, pêşiya peyketiyêt min bigire. Bêje nefsa min, ez im xilaskarê te. Bira yê ku min digerin şermî bin, bibin robet. Bira vegerin û şermî bin ew ê ku dixwazin xirabiyê min bikin. Bira bibine mîna paçe li ber bê, milyaketê Xudan berî wan de. Bira riya wana tarî û şimşat be. Milyaketê Xudan peyketiyê wan be. Bê sebeb kutelek bona min çalê da danîn û bê sebeb kolan bona nefsa min. Bira nişkê va xezeb li ser wî da bê. Tela ku wî danîbû li wî bigire. Ew xezeb bira bê serê wî. Lê belê. Ez ê pê Xudan eşq bim. Bi azakirina wî ez ê şa bim. Hemû hestûyên min ê bêjin, Xudan, kê mîna te yê sist ji destê zorder wî, feqîr belengaz ji talankirê wî xilas dike. Şadê derew rabûn. Tiştên ku min nizanibûn ji min pirsîn. Ji ber qencê va xirabî min rakirin. Ez nefsê da sêwî hiştim. Gava nexweş ew diketin, min kor xwe dikir. Nefsa xwe jî bi rojiya dida cefê. Lê dawê min paşna min de dageriya. Ez tevî wan isa bûm çawa tevî xizmam û birê xwe. Mîna yekî bûna diya xwe şînê bike, ez bi kederê nimiz dibûm. Lê gava ez ketim, ewan naciviyan li min keniyan. Peyketiyêd min miqebilî min civiyan. Lê min nizanibû çima dikifirin, deng nabirin. Bi tevî henekvanêd kêpkirê dirû, diranêd xwe li ser min çirikandin. Ya Xudan, heta kengê tê dîna xwe bidê? Nefsa min xilas ke ji xirabiyêd wan, emrê min jî ji cewrikêd şêra. Hingê civata mezin de ez ê pesnê te bidim, nava mixulqeta mezin de te bimbarek kim. Birayêd neyartiyê min re dikin, batiye wa li ser min nekenin. Bira bi çava hev re nekin, yêd ku bêsebeb dijenne min. Çimkî ewana bona edlayê xeber nadin, lê miqebilî merivê dinêyî edil şêwrêd xirab difikirin. Devê xwe ser min mezin vedikin û dibêjin, Wey, wey, çavê me dît! Ya Xudan, te dît, xwe ker neke! Ya Xudan, tu ji min dûr nekeve! Hişyar be hêna min da, li ser min da binêre, Xwedê min û Xudanê min. Ana gorî rastiya xwe heqiyê li min bike, Xudan, Xwedê min, wekî ewana li ser min nekenin. Bira dilê xwe da nebêjin, Meremê dilê me bû û bira nebêjin, Me ew daqurtand. Bira şermî bin û hemû bibin robet, yê ku dilê xwe min şa dikin. Bira şermiyê û robetiyê li xwe wergirin, yê ku ser min re xwe bilind digirin. Bira eşq û şa bin, yê ku rastiya min dixwazin. Û timê bira bêjin, Xwedê mezin be, ku edlaya qûlê xwe dixwaze. Zimanê min ê rastiya te salix ke û her roj pesnê te bide. Edlayî were xwişk û birayê hêja, şekir ji navê Xwedanê me Îsa re, navê wî bimbarek û pîroz be. Aqûbê şandî kitêba xwe yê pîroz de dinivîse, dibêje, Silav li we hemû 12 eşîrê dinyayê de belabûyî ve. Xwişk û birayê hêja îro ez jî dibêjim silav li we hemû xwişk û birayên min e Kurd û Êzdî wekî nava temamiya dinyayê de îro belabûyî ne. Îro em miletê me em zanin wekî em temam jî ser vê dinyayê bêcî ne û bê sitar in, welatê me tune em nava dinyayê de temam jî belabûyî ne xwişk û birayê min. Lê îro mizgînike pîroz ji ezmana me re ji yalê Bav Xwedê de pê destê Xudanê me Îsa Mesîh me re hatiye dayînê, wekî Bav Xwedê bajarekî pîroz ezmana de çêkiriye û ew welata kî derê em ê wê derê xerîb nînvin xwişk û birayê hêja û dayika me hemiya ye kîjan hazir kiriye Bav Xwedê bona hezkiriyê xwe bona bawermendê xwe xwişk û birayê hêja. Ew bajarê pîroz wê derê tu kes ji bawermendê Xwedan wê wê derê xerîb nînve. Ew gijî wê zarê Xwedê bêne gotinê û çimkî bawermendê Xudan ji yalê wî de hatine naskirinê çawa zarê Xwedê. Şikir ve navê wî pîroz re xûşk û birayê me hêja. Îro mecalek me re hatiye dayinê wekî em îro bicedînin û bikaribin bikevine wî bajarê pîroz. Wî padşatiya ezmana kîjanî bav Xwedê bona bawermendê xwe hazir kiriye. Lê xwişk û birayê hêja, wekî rêberiya Xwedanê me Îsa tineve, wekî Xwedan emrê me de tineve, jiyana me de tineve, wekî tu merivekî Xwedan qebûl nekirive, Îsa qebûl nekirive, çawa Xwedan û Xilaskar, ew nikare bikeve wî bajarî. Çimkî ew bajar, rêberê wê bajarê, Xwedanê me Îsa ye pê Ruhê Pîroz, kîjanî ewî dergê wî bajarî bona bawermendê xwe vekiriye xwişk û birayê hêja. Bira, navê wî bilind û pîroz be. Xwişk û birayê hêja, dîsa dibêjin, mecalek îro hatiye dayînê, wekî ji xezeva tê meriv xilas be, gerekê Îsa îro qebûl ke çawa Xwedan û Xilaskar, wekî ji ew mirina dida xilas be. Xwedan îro ew bajar hazir kiriye bona bawermendê xwe, bona hezkiriyê xwe, xwişk û birayê hêja û bi destê Îsa Mesîh dergê wî bajarî hatiye vekirinê. Îro em gerekî bicedînin wekî bikaribin têkevine wî bajarî. Bona wê yekê lazim e wekî em îro bihariya xwe mizgîniyê bînin. Her merivek gerekê bihariya xwe vê mizgîniyê bîne, kîjan bi yalê Xudan de, bav Xwedê de bi destê Xudanê me Îsa Mesîh hatiye, ewî bi Ruhê Pîroz derê ezmana me re vekiriye. Şikir ve navê wî pîroz re. Xwişk û birayê hêja, li wî bajarî de, wî Orşelîma pîroz de wekî dayika biharmenda ye, dayika hezkiriyê Xwedan e, çawa Kitêba Pîroz de nivîsar e, wê derê îdî kesê wê xerîb nîve û kes wê belabûyî nîve, çimkî em giştê bivne neferê Xwedê û zarê Xwedê bêne gotinê. Şikir ve navê wî pîroz re. Ez îro dîsa divêjim diweklînim, gerekê em vê mecalê ji destê xwe bernedin, bicedînin wekî bikaribin têkevine wê padşatiya pîroz, wekî ji wê xezeba tê xilas kin xwişk û birayê hêja. Bira navê Xudanê me bimbarek û pîroz be, bona her tiştî çi wekî ewî bona me kiriye xwişk û birayê hêja. Ewî pê caniya xwe, pê bedena xwe derê ezman me re vekiriye. Ew kete cihê herî pîroz, Pê xûna xwe carekê û bona her tim ewî derê ezmana bona bawermendê xwe vekiriye xwişk û birayê hêja. Navê wî bilind û pîroz be. Ez ê du cej kitêba pîroz bixûnim, bi rêberiya Xwedanê me, bi ruhê wî em ê bifikirin hinekî jî ser van xeberên Xwedan de, wekî em bikaribin van xebera dilê xwe de xwey kin û bicedînin, bigihîjine wî Sozê ku Xwedê me re daye, bawermendê xwe re daye, bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be, wekî çawa nivîsar ve em her tim guhdar bin, wan gotinêd pêxembera, wan gotinêd Xwedanê me, wan gotinêd şandiya bi rêberiya Rihê Pîroz kîjanê wekî me re gotine, em îro wan xebera dixûnin û dibên xwişk û birayê hêja, wekî em karibin wan xebera dilê xwe de xwey kin û bigihîjine. Wê jiyana heta hetayê kîjanî bav Xwedê bawermendê xwe re hazir kiriye. Şikir ve navê wî pîroz re. Xwişk û birayê me ez ê ji kitêba pîroz ji Nema Afasî serê duda ji rêza donzdeh ez ê bixûnim. Xwedan çi bona me hazir kiriye xwişk û birayê hêja bona wî bajarî, bona Orşelîma pîroz kîjanê hêja me xever da. Xwişk û birayê hêja em bibên çika Rehê Xwedan îro me ra çi divêje. Ji rêza donzda de aha divêje. Hingê hûn bê Mesî û xerîb bûn hindava bajarvantiya Îsraêlê de û ji paymanêd sozdayî dûr bûn, vê dinê de jî bê guman û bê Xwedê bûn. Lê hûn ku wextekê dûrî van yeka bûn niha tevî Mesîhî Îsa bûne. Bi xûna Mesîhî hûn nêzîk bûne, çimkî ew e edlaya me ku her du cihû û necihûya Necihû kirine yek. Ewî dîwarê navbiriyê awa gotî dijmintayî bi bedena xwe xirab kir û temî. Temî û emrêd Qanûna Mûsa betal kirin wekî yektaya xwe de herduya jî herduya cihû û necûya merivekî nû bixuliqîne û bi vî awayî bike edlayî û Mesîhî bedenekê de herdu tevî Xwedê bi xaçê xwe li hev anîn, çimkî ew kirinê kirinê dijminatî kokê ve rakir û hat mizgîniya edlayê da we ne cihûyê dûrî Xwedê û cihûyê nêzîkî wî. Çimkî bi saya wî îzna me her du ya jî heye bi ruhekî nêzîkî Bavê bin. Awa hûn îdî ne xelq in û xerîb in lê bajarvankiya we tevî cimeta Xwedê ye û neferêd mala Xwedê ne. Hûn ser wî ruknê şandiya û pêxembera avakirî ne, kevrê enîşka kîjanî Mesîh Îsa xaxa ye. Bi wî temamiya avayî pêva cî bi cî perestgaheke pîroz bilind dive. Bi saya Xwedan, bi kîjanî hûn jî bi hev re têne avakirinê çawa xana Xwedê bi ruhê pîroz. Şikir ve ji navê Xwedê re xwişk û birayê hêja, em wextekê çawa kitêba pîroz da Pawlos Bi rêberiya Ruhê Pîroz me re dibêje, wekî em wextekê bê guman û bê Xwedê bûn, lê îro bi saya Îsa Mesîh em nêzîkî bav Xwedê bûne. Bi cefayê wî, bi xûna wî, ewî bi xaçê xwe em her du jî kirine yek, ne cihû û cihû, xwişk û birayê hêja, ne cihû em in wekî Bi curekî mayîn jî tê gotinê wekî me wextekî Xwedê nas nedikir, em bi yalê cihûya de dihatine hesabê çawa pûtparist. Issa jî heye xwişk û birayê hêja. Kîjan miletê wextê Xweda nas nekiriye xilaskar, ew temam jî dimînin çawa pûtparist. Lê Xwedan Îsa Bi rema Bav Xwedêye pîroz hate ser vê dinyayê, ewî bi xaçê xwe em tevî Bav Xwedê li hev anîn. Bira navê wî bilind û pîroz be xwişk û birayê hêja, ez ê kitêba Romaya de serê 11 ji rêza 25 de bixwînim. Awa Pawlosê şandî dibêje, Ez naxwazim xwişk û birano ku hûn ha ji vê surê tune bin ku hûn xwe dewsa zana daneynin. Pareke miletê Îsraîlê wê serhişk bimîne heta heta hesabê wan necihûyêt ku wê xilas bin xilas bin temam be. Xwişk û birayê hêja Pawlosê şandî vê derê sirrekê me re vedike îro wekî yalê bav Xwedê de hesavek heye wekî gerekê hesavê necihûya aha gotî pûtparist kîjanê wê Xwedan qebûl kin û xilas bin wê padşatiya ezmana wer bin. Ew hesav gerekê tijî ve wê wede bê ew dergê îro ezmana vekirî wê bê dadanê, çimkî cihû miletê Îsraêlê wê vegerin berva Xwedê, wê Xwedan Îsa qebûl kin çawa Xwedan û Xilaskar. Xwişk û birayê hêja, lê îro herkê yekî Xwedan qebûl nekiriye çawa Xwedan û Xilaskar, îro Kitêba Pîroz di divêje û dide îzbatkirinê, Wekî wede wê bê dergê azabûnê wê îdî bêne dadanê bona necihûya. Çimkî hesavek ji yalê bav Xwedê de heye, wekî ew hesavê wê tijî ve û necihû î derî bona wana wê bê dadanê û miletê Îsraêlê wê ber vi Xwedê bê. Xwişk û birayê hêja, îro bi rema Xwedê ew derî vekirî ye. Îro herkê çawa Kitêba Pîroz de nivîsare Dawid pêxember dibêje, Herkê îro tu dengê wî dibêy, serhişk nîve çawa wedê kal û bava de wana beriyê de serhişkî dikirin û gura Xwedê nedikirin û ewana gelek ji wana negihîştine wî warê Xwedê kîjanî ewî cimeta xwe re soz dabû. Xwişk û birayê hêja, îro Ew derge hila hê vekiriye, hila hê mecela azayê heye wekî her milet îro bikaribin têkevine wê derê. Îro mecal hemiya re hatiye dayîne. Em îro gerekê bicehdînin wekî wê padşatiya ezmana, wî bajarê Orşelîmê pîroz kîjan çêkiriyê wê. Û xuliqdarê wê, efrandarê wê Xudan Xwedê ye, pê destê xwe çêkiriye bona biharmendê xwe, bona hezkiriyê xwe. Îro dergê wî bajarî pê rêberiya Xudanê me Îsa Mesîh pê xûna wî ye pîroz vekiriye bona hemiya. Xwişk û birayê hêja, evê mecalê gerekê îro tu kes ji destê xwe bernede, çimkî wede wê bê merivê xebera Xwedê bigerin, wê xebera Xwedê tineve çawa nivîsare divêjin wê deherin wî berî berê jî wê bixwazin wekî xebera Xwedê bigerin lê xeberê destê wana nekeve, wê nikaribin bixûnin çawa îro em dixûnin û em divêjin û em dibên xwişk û birayê hêja. Em gere şikirbûna xwe ji navê Xwedêyê pîroz bînin bona vê mecalê wekî ewî bi saya Kurê xwe Îsa me re daye, derê ezmana me re vekiriye û em qebûl kirine çawa zarê xwe, çawa nivîsare wextekî em Ne ji miletê Xwedê bûn, em dûrî wan soza bûn, lê bi xûna Îsa Mesîh, bi xaçê wî em îro nêzîk wî bav Xwedê bûne. Îro em bi kerema wî me azayî stendiye. Navê wî bilind û pîroz ve xwişk û birayê hêja. Gerekê em bicedînin çawa Dawid pêxember divêje, Eva ciya gelekî min xweş tê ez hertim vî gilî divêjim û çawa Dawid divêje, Sozê te dilê xwe de xwey dikim, wekî li ber te guna nekim. Xwişk û birayê hêja, em îro gerekê van sozê Xwedê dilê xwe de xwey kin, wekî em bikaribin bigihîjine wî bajarê ezmana kîjan bav Xwedê efirandiye bona hezkiriyê xwe, bona biharmendê xwe. Navê wî bimbarek û pîroz be. Em gere nika razîbûna xwe bidine Xwedanê xwe, Bona her tiştî çi ku ewî wekî seva me kiriye û çi ku dike û çi ku hazir kiriye ezmana da ew niga hêviya wan bawermendê xwe ye û ew îro dixwaze wekî her milet jî xilas bin û azayê bistînin. Ew bajar pê hesabekî çûk nîne, ewî bajarî da Xudan got, Cî gele hene, cê mayînê gelek hene. Navê Xudan bimbarek û pîroz be. Xwişk û birayê hêja bicedînin, wekî em gijî wî wa wî wê padşatiyê wervin, kîjan bav Xudanê me hazir kiriye bona hezkiriyê xwe, bona biharmendê xwe. Tu kes, tu milet, tu merivek bêy Îsa Mesîh nikare here bigihîje wê padşatiya ezmana, çimkî Bav Xwedê ew kire qurbana li hev anînê. Wekî Îsa emrê yekî de tune ve, bira tu kes îro xwe nexapîne, wekî ew ê bikarive bigihîje wê padşatiya ezmana. Tek tenê pê rêberiya xwe de Xudan Îsa Mesîh. Tenê Îsa Mesîh dikare rêberiyê bike. Çimkî ewî got, Tu kes nikare bê cem Bavê pêştirî min, ez im rê, rastî û jiyan. Xudan e riya Ew rê kîjan dive ezmana Xweda ne rastî û Xweda ne jiyan, çimkî ewî emrê xwe danî da mirinê û ji mirinê rabû, îro ew kêleka milê bav Xwedêyî rastê rûniştiye. Şikir ve navê wî ra xwişk û birayê hêja, em bicedînin wekî xebera wî dilê xwe de xwey kin û bigihîjne wî sozî kîjanî ewî me ra soz daye. Navê wî bilind û pîroz be. Em ê dua bikin û razîbûna xwe bidine Xwedanê xwe, çi ku ewî bona me kiriye û ku çi ku dike û çi hazir kiriye bona me. Navê wî bilind û pîroz be, şikir ve navê wî re. Amîn. Bavê me yê ezman a, şikirdar im ji navê te re Xudanê me yê pîroz. Ez şikirdar im ji navê te re Xudan, bona wê mizgîniya te kîjan te ji yalê bav Xwedê de me re anî ser vê dinyayê Xudan. Û îro pê rem û kerema te Xudan, Pê xûna te yê pîroz, Xwedanê min ê şîrin, em hatine naskirinê yalê bav Xwedê de çawa zarê wî, çawa zarê te, çawa werê te Xwedan. Ez recayê te dikim Xwedanê pîroz, tu rê me, rêberiyê me bike Xwedan, wekî em bikaribin bikevine wî bajarê pîroz, kîjanî te hazir kiriye bona biharmendê xwe, bona hezkiriyê xwe. Xwedanê pîroz, gazî navê te dikim Xwedan, bona miletê me, bona Kurda, bona Êzdiya, em gazî navê te yê pîroz dikim Xwedan, kîşanî wekî îro tu qebûl nekirine çawa Xwedan û Xilaskar Bavê Ezmana. Tu çavê ruhê wana veke Xudan, wekî te nas bikin Xudan çawa Xudan û Xilaskar û ji wê xezeva tê xilas kin xilas bin Bavê ezmana. Ez recayê te dikim Xudanê me yê pîroz, esa jî Xudanê pîroz gele xwişk û birê me îro nexweş, balîtsa dane ji dest vê vîrusê Xudan gazî navê te dikim Xudan tu rehma xwe ser wan bike wana qenc ke Xudanê pîroz û sax û silamet bira bêne malê xwe nava neferê xwe Xudanê pîroz ez razî me ji te Bavê min ê ezmana bona her tiştî çi wekî te bona me kiriye Xudan bona mizgîniya te ye pîroz wekî te ji ezmana anî Xudanê pîroz reca te dikim Xudan tu rêberiyê me bike tu alekariyê me bike Xudan wekî vî emrê dinyayê de Xudan wekî em bikaribin navê te yê pîroz dilê xwe de xwey kin û navê te hema sebira bê bilindkirinê Xudan jiyana me de Bavê ezmana tu hêjayî Xudanê pîroz tu hêjayî wekî em ber te tavin tu hêjayî wekî em pesnê te bidin Xudan çimkî te pêş de em hez kirin te emrê xwe seva me da Xudanê şîrin bira navê te bilind û pîroz ve tu hêjayî Xudanê pîroz Bav Kur Ruhê pîroz Aleluya amîn. Gawa ku bikevî tengasiyê bangê Îsa bike ew ê were. Tu bikevî tengasiyê bangî Îsa bike ew ê were. Tu bikevî tengasiyê bangî Îsa bike ew ê were. Bi xilas bike ji tariyê bangî Îsa bike ew ê were. Bi xilas bike ji tariyê bangî Îsa bike ew ê were. Tu teslîm bike canê xwe barê giran li xwe bar neke. Tu teslîm bike canê xwe barê giran li xwe bar neke. Ji gunehên xwe tobe bike bangê Îsa bike ew ê were. Ji gunehên xwe tobe bike bangê Îsa bike ew ê were. Werin secde bikin ji wî re ew Xudanê ji Xudayê şîr e. Werin secde bikin ji wî re ew Xudanê ji Xudayê şîr e. Şikir bikin ji navê wî re bangê Îsa bikin ew ê were. Şikir bikin ji navê wî re bangê Îsa bikin ew ê were. Ruhê pîroz di hindava me bî ku ez her dem biwere me. Ruhê pîroz di hindava me bî ku ez her dem biwere me. Xudan digihîje hevara me bangê Îsa bike ew ê were. Xudan digihîje hevara me bangê Îsa bike ew ê were. Edlayê xwişk birayê me yê delal şikir ji navê Xudan re sava rehm û kerema wî, sava vê mecalê ku daye wekî em karibin xebera Xwedê danasîn kin, ser xebera Xwedê bifikirin û îro çi wekî xeber tê danasînkirinê, çi toxmê tê reşandinê xwişk biran û Xudan bide xatirê navê xwe wekî ew bê ber nemîne lê wedê xwe de berê xwe bide û ew ber Xwedê dilê Xwedê şak e. Navê Xudan pîroz be xwişk birano. Ez dixwazim îro ser pirsekî xeber dim xwişk birayê me yê delal. Wextekî gava me li hê Xwedê nas nedikir xwişk birayê me yê delal em dijîtin û rêberî dibûn. Wî cureyî ça fikra me re ça dilê me re derbas dibû nav me de wekî em rast xeber din ki hebû kibarî, hebû babaxî, xwe razîbûn. Em timê jî dixebitîn ku wekî em bêjin ça xwe razî biyana. Lê gava xebera Xwedê me ve eyan bû, gava ronaya Xwedê hate nav me, gava Ruhê Pîroz hate nava emrê me de xwişk birano me dît wekî bende bi neta xwe de ne tiştek e û ew kibarî babaxî miqabilî Xwedê ye. Ew tişt Xwedê xweş nayê, Xwedê meriyê ça nivîsare dilşikestî û milehîm xweş tê. Merî êsa Xwedê xweş tê. Wekî merî kibar nîve, babax nîve, divê werine cem min hemû westiyayî û bargiran û divê wekî ji min hîn bin ez ê we re rehetiyê bidim wekî ez şikestî me û dilmilehîm. Xwedê dixwaze wekî em jî dilmilehîm bin xwişk-biran û Xwedê naxwaze wekî em kibar yan babax bin ku ez dixwazim hevekî sava wê pirsê xeber dim. Derbekî cikî bira top bibûn xeber didan ez derda çûm birakî gazî min kir got birê Razmîk. Got la were ez dixwazim pirsekî bime te. Got tu çi vê pirsê divînî, ça tu difikirî? Got bira divêjine min wekî ez merîkî xwe razî me yanê merîkî xwe re me. Nav min de kibarî heye, babaxî heye. Tu vê pirsê ça divînî, ewî tiştê tu nav min de tixmîn dikî ya na? Xwişk birano hingê xebera Xwedê hate ser fikra min, min got ê de min got bira Min got, Çend meriya te re gotekî tu kibar yan babaxî? Got, Du meriya. Min got, Xebera Xwedê de lêkîliye wekî sava pirsekî du merî yan sê merî şehadetî didin, wekîsane ew şehadetî rast e. No mesa laqirdî kir ken got sawekî dilê wî birayî neyşîning. Lê navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Dixwazim çi bêjim, ewî birayî go, go na ez ne qurre me. Go bineta min nisan e, xeysetê min nisan e. Xwişk birano lê xebera Xwedê dibêje wekî Xwedê hat wekî bineta me xeysetê me biguhêze. Wekî bineta min ez ça Xwedê nas Nayê gihastinê, xeysetê min nayê gihastinê xwişk birano wekî sane ez hilhê Xwedê nas nakim. Wekî sane xebera Xwedê nav min de tune wekî emrê min biguhêze min baqij ke dilê min xwişk birano. Wekî sane hileqekiya min tevî rihê Xwedê rihê pîroz tune xwişk birano wekî ez bême gihastinê. Wekî sane ez ser xebera Xwedê kûr nafikirim. Xwedênasiya min ça divê serra bera ye. Lê Xwedê naxwaze xwedênasiya serra bera xwişk birano. Îro ez bim, bira ve, xwişk ve, kê ve jî wekî tê xwedênasiyê, tê riya Xwedê gotî em kûr ser xebera Xwedê bifikirin û cî bidin Dilê xwe de, fikra xwe de xebera Xwedê, wekî xebera Xwedê têkeve nava me, emrê me biguhêze xwişk birano. Yana wekî em bêjin em cî nedine xebera Xwedê, cî nedine Ruhê Pîroz wekî nav me de cî bigire, em nayne gihastinê, em pê xwe nayne gihastinê. Wekî em pê xwe dikaribûn bihatana gihastinê, li hetanî Hatina me riya Xwedê hetanî me Îsa nas nedikir xwişk birano em çima nedihatine gihastinê? Çima em nava guna de bûn, gune me xweş dihat, me emrê dilê xwe derbas dikir. Lê gava Xwedê hate nava emrê me, Xwedênasî hate nav me xwişk birano ew emrê berê wekî me em dijîtin me dît wekî ew emr Ber Xwedê gune tê hesabê, ew emir ne rast e, ew emir în cî heye în çor tê wekî kirêtî ye, Xwedê xweş nayê xwişk birano û ne Xwedê hate nava emrê me wekî rihê çavê me vebû, fikra me vebû wekî em ser van tiştana fikirîng û me xwest wekî em bêne gihastinê, me xwest wekî em tobe bikin. Ji wî xeysetê xwe yî berê, ji gunê berê, ji jiyîna berê, ji emrê berê, hetanî Îsa nehatibû nava emrê me, xwişk birano, em ser wan tiştana nedifikirin. Me xwe re dijîtin kisa ça me xweş dihat, lê gava xebera Xwedê hat, Îsa hate nava emrê me, xwişk birano, me re pirs pêş dihat wekî em dixwazin bêne gihastinê. Dixwazin bêne gihastinê, dixwazin bibine merîne nû, dixwazin xeysetê me bê gihastinê, kibarî babaxî nav me de bê baqijkirinê, emrê me bê gihastinê, xwişk birane me xwest wekî em ber Xwedan tabin, me xwest wekî em ber Xwedan xwe nimiskin, xwişk birane. Herke em bêjin berê hatina xebera Xwedê nav emrê me de, berê Hatina Ruhê Pîroz nav emrê me de me xwe fêza meriva de digirt. Her bendek fikra xwe de em bêjin dilê xwe de diqe me gele merî xwe fêza meriya de digirin. Lê gava xebera Xwedê hat me dît wekî xebera Xwedê isa hîn nake xwişkbiran û xebera Xwedê dixwaze wekî em timê yê pêşberî xwe fêza xwe de bigirin. Timê hemû merivî re hesaba bikin, qedrê meriva bigirin, Na me de kibarî babaxî tune ve em şa nevin xweş birano. Ne pê rewşa bedew yan kincê bedew yan pê ereba bedew yan pê xanmanê tamê bedew yan pê em bêjin jiyîna bedew pê malê dinê pê jiyîna vê dinê yan pê Heş aqilê xwe werên em şa nevin pê vê yekê em nedine kifşkirinê diqeme em isa dijîn me ve nayê xanê wekî em bêjin ceme bilindayî heye ceme kibarî yan babaxî heye diqeme em ev tişt ber me dadayî ye em ser van tiştana nafikirin wekî em xwe fêza meriva de digirin li yê pêşberî meriya van tiştana rind Difikire, rind dibîne. Yê pêşberî meriya van tiştana rind fehm dike xwişk birano. Gele wext heye merî îzin nade xwe bêje yan şerm dike bêje yan divê çi min re ne wekî ez bêjim. Lê xwişk birano meriyê dilmilehîm, meriyê şikestî, meriyê wekî xwe nimiz dike xwişk birano qedrî wî tê girtinê. Û meriv jî dikarin xwe nêzîkî wan meriva bigirin, meriv jî dikarin ber wan meriva dilê xwe vekin, meriv jî dikarin wan meriva re birakiyê bikin, xwişkiyê bikin, hevalkiyê bikin, rê herin. Meriyê Îsa meriya xweş tên xwişk biran û binêrin wekî Îsa padşa bû. Hate ser vê dinê xwişk biran û lê nexwest wê padşatiyê de bima, xwe nimiz kir bû weka xulamekî. Bû weke xulamekî, divê li ezmana padşa bû lê ser dinyayê xulamek bû. Hat kete qilxê xulêm xwişk birana. Xulamtî me re dikir, xulamtî benda re dikir, xulamtî cimetê re dikir xwişk birano. Bûyîna wî jî wekî ji Meyrema bikir gava bû xwişk birano. Em divê nêrin dinêrin Çû ku bû, neçû tama tamê mezin da palata da nebû. Çû Goma hewên da bû xwişk birano. Serê sêrîn de ewî hat isa rêberî kir, isa rê nîşan dikir, isa fikra meriva, rihê çavê meriva dida vekirinê wekî gotî her kesê xwe nimiz dike ew Xwedê xweş tê. Nek ew merivê mesele pê malê dinê şa dibe yan pê heş aqilê xwe şa dibe yê xwe firnaq dibe xwe nîşan dike dide kifşkirinê ewna Xwedê xweş tên. Ewna ne Xwedê xweş tên ne jî meriva xweş tên xweş birano. Merivê wisa tenê xwexa xwe xweş tê lê çi feyde çi kar wî merivî re wekî tenê gotî xwexa xwe xweş bê. Xwedê dixwaze wekî em bijîn Ya pêşiye jiyîna me Xwedê xweş bê, ya duda jî ew jiyîna me heval hogirê me, xwişk birayê me, dor berê me xweş bê xwişk birano. Wekî ça bînanî magnîtekî ber bi meriya de bikişîne. Merî ji meriya nereve lê bixwaze tevî meriyê rê here, bixwaze tevî meriyê hevaltiyê bike. Navê Xwedan pîroz be. Lê ew tişt hene diqewime hîngê xwişk birano. Em dikarin bêne gihastinê fikra me, emrê me, jiyîna me. Gav em cî bidine xebera Xwedê. Gav em cî bidine Ruhê Pîroz. Wekî ew ronayî bê nav me de xwişk birano wekî. Fikra me veve wekî emrê me bê gihastinê wekî em nûyî jiyîn bin wekî em bixwazin bêne gihastinê xweş birano ew jiyîna me ne me xweş bê ew jiyîna me Xwedê xweş bê xweş birano. Herke îro meriv xwe Xwedênas hesab dike lê dijî isa wekî xaxa xwe xweş bê wekî sane Xwedênasiya wî pûç e. Wekî sane ew Xwedê nas nake. Wekî sane ew hileqekiya wî tevî xebera Xwedê tune xweş birano. Lê ew merivê dijî û dixwaze bê gihastinê belkî ser wê rê ye wekî tê gihastinê. Gele tişt dihêle. Derbekî re emrê me de hemû tişt nayê gihastinê xweş birano. Riya Xwedênasî ew rêk e wekî em gotî tê re derbas bin û ew ê rê de jî Xwedê me hêdî hêdî diguhêze, Xwedê fikra me diguhêze, dilê me diguhêze, emrê me diguhêze û wê rê de em tên derbas dibin ke em dinêrin wekî gele tiştê zêde heye, tiştê wekî kêrhatî nîne emrê me de, nava bineta me de, nava xeysetê me de yan dor berê me gele tiştê zêde heye wekî ev tişt bargiranî ye em tev xwe digerînin û Xwedê fikra me vedike, em Xwedê re qayilbûnê didin wekî em dixwazin ji wan tişta tobe kin, bihêlin, xweş birano nav me de bimîne ew tişt çi wekî Xwedê xweş tê. Nav me de bimîne Xwedênasiya rast, nav me de bimîne xebera Xwedê. Ez dixwazim vira cîkî bixwînim xweş birano Romayî serê 12 rêza yekê de dixwazim bixwînim Xwedê çi cure Xwedê xweş tê ez la bivînin ça dibêje. Awa ez hêvî ji we dikim xwişk birano bona wê dilşewatiya Xwedê qalbê xwe diyarê Xwedê kin. Qalbê xwe diyarê Xwedê kin xwişk birano. Diyarê vê dinyayê nekin, rewşa vê dinyayê nekin lê diyarê Xwedê kin xwişk birano wekî Xwedê xweş bê. Qalbê xwe diyarê Xwedê kin ça qurbaneke sax dirfkirî. Şikir ji Xwedan re xwişk birano. Lê wî li wî qebûl ya ku hebandina wî ye hebandina we ye rihanî ye. Navê Xwedan pîroz dibe. Aha hebandina rihanî ew e xwişk birano ça nivîsar e wekî ça qurbanê sax dirfkirî wekî em karibin qalbê xwe diyarê Xwedê kin xwişk birano. Nek em bijîn kisa wekî em bixeftin cefa bibînin sava qalbê xwe wî cure wekî qalbê xwe bilind kin lê em xwe diyarê ça divê Xwedê kin xwişk birano. Qalbê xwe diyarê Xwedê kin. Cîkî dinê lêkirê ça divê qurbaneke dirfkirî ha xwişk birano em xwe nimiskin. Xwe diyarê Xwedê kin xwişk birano. Werin em navê xwe yan bineta xwe yan bilindbûn û mezinbûna xwe negerin, werin em bigerin wê yekê çi rihê Xwedê xweş tê xwişk birano. We texmîn kiriye gava em bi navê Xwedê tiştekî qenc dikin, rihê Xwedê nav me de ça şa dibe xwişk birano, ça pesnê Xwedê dide xwişk birano, ça tu Xwedê re destirî navê Xwedan pîroz be, ça tu Xwedê re zebûra dilê xwe de dibêjî şa dibî çimkî tu bona navê Xwedê tiştekî qenc dikî. Xwişk birano lê wextê em tiştekî dikin sava bilindbûna xwe, sava kubarî yan babaxiya xwe xwişk birano nav me de rihê Xwedê şa nabe, nav me de nefsa me şa dibe, em şa dibin. Em pê ewa xwe, pê kubarî babaxiya xwe firnaq dibin. Lê gotî Xwedê me me re firnaq be. Em wisa bijîn ku wekî jiyîna me Xwedê xweş bê, wekî Xwedê me re firnaq be. Rêza duda de ha dibêje xwişk birano û nekevne kirasê bineta vê dinyayê. Xwişk birano ev xeberana balda û nayê gotinê wekî xebera Xwedê divê nekevne vê kirasê bineta vê dinyayê. Wekî em bînanî qerarê vê dinyayê bijîn xwişk birano em nikarin xwe ber Xwedê Xwedênas hesab bikin. Belkî em isa cem xwe xwe Xwedênas hesab bikin lê ev yek dinêrin wekî Xwedê xweş nayê, Xwedê dixwaze wekî xwişk birano em nekevne kirasê bineta vê dinyayê. Lê bi nûbûyîna hişê xwe werine gihastinê. Werine gihastinê xwişk birano. Xebera Xwedê dixwaze Pawlos nama Romiya de dibêje wekî em dixwaze ke em bêne gihastinê xwişk birano. Nûyî jîn bin fikra xwe de, hişê xwe de, aqlê xwe de xwişk birano em nûyî jîn wekî bizanbin çi ye qirara Xwedê. Ha me dikeve wekî em qirara Xwedê nas bikin. Wekî em riya Xwedê de tên qirara Xwedê nas bikin lê emrê xwe de nedine xebatê pêk nînin, pêk neynin xwişk birano. Divê ew hesabê wekî em qirara Xwedê nizanin. Daha baş bû wekî me nizanbiya nek em zanin û pêk naynin. Ha Xwedê dixwaze wekî em qirara wî zanibin. Qirara wî kîjan e xwişk birano? Ku qencî, xweşî û kamilî ye. Qencî, xweşî û kamilî ye. Xwişk birano. Weke em hindava xwişk û birayê xwe de, hindavî heval hogirê xwe de, hindavî sêwiya de, hindavî jinebiya de, hindavî kesîba de, hindavî feqîra de xwişk birano. Weke em çi bin? Qenc bin. Qenc bin ew yek Xwedê xweş tê ku qencî ye, xweşî ye, dilê me xweş be, teva hemû ya xweş birano. Tu nebe qelptî dilê me de, tu nebe kibarî babaxî dilê me de, tu nebe Hefsildîn Emamî dilê me de xweş birano. Wekî dila dilê me xweş be, sax be, sava hemû kesî kamilî xweş birano. Wekî em emrê me kamil be. Tu nav emrê me de tu tiştekî bi neta merivayî, qelptî, xiravî, nemamî, kibarî, babaxî tune ve xwişk birano. Xwedê dixwaze wekî em bêne kihastinê çimkî xebera Xwedê isa me hîn dike. Û nekevne kirasê bi neta vê dinyayê lê bi nûyîbûyîna hişê xwe werine kihastinê. Navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Xebera Xwedê me hîn dike wekî em bêne kihastinê xwişk birano. Min îro xeber gotina min îro ev bû xwişk pirano wekî em divê wextê êsa wekî belkî merî xaxa tê dernaxe lê wekî em ser xebera Xwedê bifikirin ez îro mesela loma kesekî nakim ez îro kevira nabêjime kesekî xwişk birano lê îro ez dixwazim ça em xwişk ça bira ça Wekî Xwedê ber min vekiriye ez jî dixwazim tevî xwişk û birayê xwe yê delal şîrin nivîvim evê gotinê evê xebera Xwedê wekî herke nav me de mîrê cin razayî nîne mîrê cin wan fikira dîne xwişk birano tê wade wekî nişkê ve em pê xwe firnaq divin pê nav dengê xwe xwe kibar babax divin yan em dixwazin înçor em tiştekî qenc dikin pê wê yekê dixwazin xwe bidine kifşkirinê xwişk birano wekî ruhê çavê me veve xwişk birano bira şabûna me tenê xebera Xwedê be şabûna me Îsayê nûranî be şabûna me Xwedê nasî be xwişk birano şabûna me nava cimeta Xwedê de be jiyîna me nava cimeta Xwedê tevî cimeta Xwedê de be xwişk birano navê Xwedan pîroz be. Xwişkê min, birayê min, îro belkî gelek teze têne riya Xwedê, gelek ber geleka sava xebera Xwedê sava tiştekî nû ye. Emrê me îro derbekî re nayê gihastinê. Meriv ne robot e wekî em bêjin programayê biguhêzî meriv bê gihastinê. Emrê Xwedênasiyê isa ne wekî rê ye, wekî em wê rê derbas dibin û wê rê de Xwedê me hîn dike. Wê rê de em nûyî jiyîn dibin, wê rê de em têne gihastinê. Ez jî isa ji tê me gihastinê. Ew birê çaxê me gotê de me got, belkî heye nav te de ew quretî, ew bira jî tê gihastinê. Hemû kesê wekî xwe bide xebera Xwedê, hezkirin û şîrnaya Xwedê têkeve nava dilê wî xwişk birano. Wê rê de wê bê der bê gihastinê. Wê nûyî jiyîn be. Çimkî xebera Xwedê de ha dibêje divê yê Şixla qenc nav we de dest pê kiriye, wê bîne sêrî jî. Ez bar dikim wekî emrê me hemû kesî de jî çi kêmasî wekî hene xwişkbirano, Xwedê fikra me veke, rihê çavê me veke wekî em ji wan kêmasî xwe tobe kin wekî em nûyî jiyîn bin, wekî emrê me, fikra me, bineta me, xeysetê me bê gihastinê xwişkbirano, em kibarî babaxiya vê dinê bihêlin, em emrê vê dinê bihêlin xwişkbirano. Lê xwe Xwedênasiyê bigirin. Xwedênasiya rast xwişk birano ew e heye nivîsar lê dike xebera Xwedê de kitêba pîroz de dibêje wekî ez tî bûm te av da min, ez tazî bûm te kinc min kir, Ez birçî bûm te nan da min, ez xerîb bûm te ez qebûl kirim, ez nexweşxanê de bûm tu ser min de hatî, kelayê de bûm tu hatî dîtina min, divê Xudan me kengê tu dîtî me sava te ew qat tişt kir, divê sava yekî çûk wekî we kir wekî sana we sava min kir. Xwişk birano Xwedê nasiya rast ev e wekî em karibin ku bidin, karibin bizanbin Kê hewcê çi ye? Karibin sava xwişk û birayê xwe zehmetê bibînin. Karibin bidin bona navê Xwedê, wekî ji Xwedê jî bistînin xwişk birano. Navê Xwedê bigerin, qirara Xwedê wekî wan kirê me de navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Wê jiyîna me de şikirî Xwedê re bê. Wekî em sava sêwiya, jinebiya, kesîba, feqîra, Yê ketî, yê nimiz tiştekî qenc em karibin bikin, berê xwe lê neguhêzin xwişk birano destê remê dirêj kinê de xwişk birano ewana yê şikiriyê bidine Xwedê. Bona wê kirina me wê şikiriyê bidine Xwedê. Wê navê Xwedê re şikirî bê. Wê navê Xwedê bimbarek û pîroz be. Xwişk birano ev e Xwedênasiya rast wekî em karibin isa bijîn wekî Xwedê xweş bê xwişk birano. Tenê isa nîne wekî em karibin rind xeber din yan rind bêjin yan xwe rind xakin yan rind emrê rind derbas kin xwe bidine kifşê wekî em Xwedênas in. Isa nîne Xwedênasî xwişk birano. Em gotî dor berê xwe binêrin xwişk birano kê hewciye Kê kesîbiyê de ye, kê hêsîriyê de ye, belkî merî heye wekî îro dehe cot solê wî daniye gardîrofkê de, 20 dest kincî wî heye, lê diqemek birakî wî yan xwişkeka wî tê diçe solê niga de solê wî qelişîne yan kinca kem e yan Pê wî kincê bi sala diçe tên tune, mecala wî tune, mesele bin tune wekî nikare. Xwişk birana gotî rihê çavê me vekirî ve em van tiştana gotî texmîn kin, van tiştana gotî bibînin. Belkî Xwedê meriyê isa nava civîna me de dide, meriyê isa dor berê me dide wekî îsafa me cî bide hejandinê wekî Em van tiştana de rihê çavê me girtî nîve, vekirî ve. Wekî çi jî em dikin jiyîna dijîn çi jiyînê wekî em dijîn çi jî dikin sava navê Xwedê ve wekî ew yek navê Xwedê re şikiriyê bîne. Şikir ji navê Xwedan re xweş birano. Ez dixwazim Fîlîpîyo Fîlîpîya serê sisiya xebera. Hefta de jî rêza hefta de jî bixwînim ha dibêje. Lê çi ku kara min bû, min bona Mesî ziyan hesab kiriye û ser de jî ez her tiştî ziyan hesab dikim û himberî vê yekê Himberî vê yekê nakim ku Xwedanê xwe Mesîh Îsa nas bikim ku kara kara ser kara re ye. Navê Xwedan pîroz be. Ku kara ser kara re ye. Bona xatirê wî ez ji her tiştî qetiyam û ça Gemar hesab dikim wekî Mesîh qazinc kim û tevî wî bibim yek. Navê Xwedan pîroz be xwişk-birano. Wekî em kara xwe vira dixwaze bêje wekî em kara xwe bigerin em tev Îsa Mesîh nikarin bibine yek. Lê divê min hemû tişt hîşt wekî Xwe re kara xwe kar hesab nekir, ziyan hesab kir. Wekî îro tiştek kara min e lê emrê min î xwedênasiyê de ziyanê dîne wekî ça ez xwedênas bijîm wekî hileqetiya min tevî xwedê heve wekî ziyanê dîne wekî dikeve orta min û xwedênasiya min Ez ji min xwedênasiyê dûr dixe, divê ez vê yekê ziyan hesab dikim xwişk birano û min ev tişt hemû tişt hîşt wekî çav re dibêje. Bona xatirê wê ez ji her tiştî qetiyam û ça gemar hesab dikim wekî Mesî qazinc kim û tevî wî bibime yek. Navê Xwedan pîroz be Xwişk birano xwedênasiya rast emrê min û te xwişka min, birayê min, gelî heval hogira, gelî gudarvana xwedênasiya rast ew e wekî em tev. Îsa Mesîh bibine yek. Bibine yek. Tiştek wekî vê dinê de karê dide min, lê emrê min î xwedênasiyê de ziyanê dîne. Xwişk-biran û weksan em xwe re gotî ziyan hesab kin ki nek kar û van tişta gotî em bihêlin ki ji van tişta tobe kin wekî em karibin nêzîkê Xwedan Îsa Mesîh bin xwişk-biran û wekî ew ziyana me kara me ye dinê ziyanê nede xwedênasiya me. Me ji Xwedan dûr nexe wekî em tevî bibine yek. Navê Xwedan pîroz be xwişk-biran û bira dawa dirozgê Xwedê ser we ve rêberiya rihê pîroz emrê me da be min gava dinê xebera xwe da got ez dîsa diwekilînim û em ê dawa bikin xwişk-biran û divê kê şixla qenc nav we da dest pê kir wê bîne sêrî jî. Ez bar dikim wekî emrê min da pêşiyê isa jî emrê we da xwişk-biran û çi kêmasî heye çi wekî Sava Xadênasiyê me re ziyan e, Xadê divîne, Xadêyê me ji wan tişta baqij ke, temiz ke xwişk-biran û wekî em tevî bibine yek. Wekî yê para Mesî tevî wî bin, para wan tev para Xwedan be. Navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Dawa dirozgê Xadê tevî we be xwişk-biran û rêberiya rihê pîroz tevî me be. Wekî em riya Xadê şaş nebin, xebera Xadê de bimînin, riya Xadê de bimînin û emrê me de jî şikirî navê Xwedan re be. Bila dawa û dirozgê Xadê ser we be. Amîn. Em bên ber Xwedan ta bin, dawa bikin xwişk-biran û. Aleluya Rebê alemê Kurê Xwedêyî delal, şikir ji navê te re ve Xwedanê min î ezmana. Ez bar dikim Xwedan Xwedê min, wekî ew şixla qenc te nav me de dest pê kiriye tê bînî sêrî jî Xwedan tu nivîşkan nahêlî bavê ezmana. Gumana me tu yî Xwedan, em pê xwe tiştekî nikarin bikin lê em gazî navê te dikin. Em reca te dikin Xwedan wekî tu emrê me de riya me de tevî me bî. Tu ser kursiya dilê me rûnê Xwedan Xwedê min wekî tu dilê me biguhêzî fikra me biguhêzî emrê me baqij kî Xwedan rêberî kî Xwedê min wekî jiyîna me te xweş bê Xwedan şikirî navê te re bê Xwedanê min î qenc şikir ji navê te Îsa kurê Xwedêyî delal. Em razî ne ku te sava miletê me Xweda nêzdîxanê jî rema xwe kiriye bavê ezmana, ku tu rihê çavê êzdiya jî vekiriye, miletê me jî vekiriye Xwedan ku te nas bikin, ku tu Mesîhê Xwedêyî, hevandin para te dikeve Xwedan, wekî pesnê te bidin, ber navê te tabin, gazî navê te kin, Xudan serê xwe ber navê te yî pîroz daynin, şikir ji navê te re Xudanê min î qenc. Xudan tu sava miletê me ji remê bike. Vê dinê de padşê miletê me tine, lê ezmana padşê miletê me tu bî Xudanê min î şîrin. Tu miletê me xaykî ji xiraviyê, ji qeziyê ne ji neziyê Xudanê min î ezmana, bavê ezmana. Wekî tevî milet riya wî de tevî milet wî Xudan dawa dirozgê te ser miletê me ve tu bibî mertal û piştovanê miletê me jî bavê ezmana şikir ji navê te re Xudanê min î şîrin razî ne ji rem û kerema te xweyê min î şîrin tu aliyê me bike xwişk bira Xwedê nasa xwişk wekî kê gudariya xebera te dike Xudan wekî emrê me bê gihastinê fikra me bê gihastinê em tobe kin ji vê dinê Tobe kin ji gunê vê dinyayê, tobe kin ji xiraviyê neheqiyê nemamiyê Xwedan. Lê em xwe rastiyê bigirin, em xwe xebera te bigirin, em xwe xadênasiya rast bigirin Xwedan. Wekî xadênasiya rast de tu rêberiyê emrê me bikî xweyê min î şîrin wekî hileqetiya me tevî te heve para me tev para te ve bavê ezmana. Tu me nûyî jiyîn ke Xwedan, tu me mûber ke, tu me rêberî ke, tu me re bibe piştovan û rêber Xwedan Xadê min. Wekî hileqetiya me tevî te heve Xwedanê min î şîrin, wekî em rastiya te nas bikin, wekî rihê çavê me veve Xwedan, ew şeve reşa kora nava me de bi ronaya te belave Xwedan, em bên nava ronaya te ya hejmekarî Xwedanê min î şîrin. Bira dawa û dirozgê te ser civînê ve, dawa dirozgê te ser xwişk û bira ve, Şikir ji navê te re Xwedan Îsa, tu yî padşê me, tu yî xilaskarê rihê me, tu yî berxa gorî, navê te bimbarek û pîroz be, razî ne ji te, ji rehm û kerema te. Ez bar dikim wekî hemû gune, neheqî, şaşiya me ber bexşa xûna te ye pîroz dikeve, emrê me ber bexşa navê te dikeve, Xwedanê min î şîrin, şikir ji navê te. Zebûra hefta. Ya Xuda, Xweyê min, min xwe daye bin siya te. Ji peyketiyêt min, min xilas ke û aza ke. Yan na ew ê mîna şîra min bidirîne û biqelêşe, lê azakir tune be. Ya Xudan Xweyê min, heger min tiştek kiriye, yan destê min de neheqî heye, yan min neheqî xêrxwazê xwe kiriye, cihê heqî neheq şilan dibe dijminê xwe. Bira dijmin pey min keve û min bigire. Emrê min li ser dinê ew pêpes ke û rûmeta min ew bavêje nav xaliyê. De rabe, Xudan û bi hêrsa xwe li ber kîn boxiya dijminê min tu bisekine. Hişyar be hêna min de Xudano. Ne te heqî emir kiriye, bira civîna mileta dora te bigire, tu ser wan re xwe bide hêlana jorin. Xudan ser mileta de dinêre. Ya Xudan, tu heqiyê li min bike, li gora wê rastî û bêsûciya min. Bira riya xirabiya nepaka bê girtinê, lê tu rasta xweyî bingek e. Tu nêt û dilê min enene dikî, ya Xwedê li ser rastiyê. Mertala min Xudan e, yê sidqê dilê rast xilas dike. Xwedê hakimê rast e û her roj ser nepaka hêrsketî ye. Heger nepak venegerin, ew ê şûrê xwe bona wan tûj ke, kevanê xwe ew ê saz ke û nîşan bigire. Çekê di kuştinê bona wan hazir ke, tîrê di xwe jî bike yê agirî. Vaye yê neheq ji neheqiyê pê maye. Xirabiyê ve hemle ye, derewiyê tîne. Bîrê dikole, kûr dike, lê xwe xwe dikeve tela xwe. Xirabiya wî vedigere serê wî, zulmdariya wî tê ser qafê wî. Bona rastiya wî ez ê şikiriyê bidime Xudan. Bistirêm eşqê navê Xudanê herî jor in. Edlayî were xwişk û birayno. Edlayî bila cemaeta Xwedê re be, cemaeta Xwedê bijartî, hezkirî ku berî çêkirina dinyayê Xwedê meremê Xwedê ew bû wekî Xwedê mêriv însên xilas ke. Lê cûr gelek çawa Îbraniya de nivîsar e, Bi gelek cara, bi gelek cûra Xwedê pêş da pê pêxembera kal bavê me re xeber da. Lê van rojê axiriyê de Xwedê pê kurê xwe me re xeber da. Kîjan ku kire xwayîwarê her tiştî. Bona Îsayê Nûranî dibêje xwişk birano. Wekî Xwedê kurê xwe da. Kurê Xwedê yê hezkerî bijartî ji hemêza bavê, ji nava Dilê Xwedê de ji nava dilê xwe de derxist. Bona min û bona te gunekarî şande ser dinyayê wekî me xilas ke. Me bibijêre. Me têke cimeta xwe yê hezkirî, cimeta xwe yê bijartî. Xwedê wekî ev yekana kirin bona me, kurê xwe da. Çawa kitêba Mizginiya Yuhana de nivîsar e, Xwedê aqas dinya hez kir, heta kurê xwe yê tayê tenê berva da. Her kesê ku wî bar bike jiyana wî hebe, lê ew ê ku wî bar neke îda dîwana wî boye jî. Em îro bona dîwanê xeber nadin, em îro bona kirê Xwedê, hezkirina Xwedê, heyr û hijmekariya Xwedê xeber didin. Wekî Xwedê rih heye, Yê ku Xwedê dihebînin bi rehe û bi rastiyê gerekî wî bihebînin. Ay Xwedê vê yekê dixwaze. Cîkî dinê jî kitêbê de nivîsar e, Ew in lawê Xwedê, yê bi rehê Xwedê têne rêberî kirinê xwişk birano. Wekî Xwedanê erd û ezman kurê xwe da ber gunehêt min û ber gunehêt te va. Îda wê çi tevî Îsa nede me xwişk û birano. Îda Xwedê wê tevî kur Çi nede me? Bona wê yekê vî vê yekê de lazim e bawerî, baweriya ser xebera Xwedê, wekî em îro hatine ber Xwedê tevî xwişk û bira, cimeta Xwedê ye hezkirî û bijartî, wekî em çi ji Xwedê bixwazin wê Xwedê bide me. Vê yekê de bawerî lazim e. Nama Îbraniya serê donzda, xebera donzda dezê çend xebera bixwînim. Paşê Xwedê çi daniye dilê min, ez ça. Birayê we tevî xwişk û birayê xwe em ê tevî hevdu nêvî bin xwişk û birano. Awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qudûmê çokê xwe ye bêtaqet, bêqewat bişidînin û nigê xwe riya rast de bavêjin ku yê dikule hol nebe lê ser de qenc be. Bikin ku tevî hemûya edil bin û jiyana pîroz derbas bikin. Bê pîrozayê tu kes wê Xwedan nebîne. Haş ji xwe hebin, nebe ku ji we yek destê xwe ji kerema Xwedê bike û nebe ku yek nava we de bibe rawekî tel, tengasiyê bide û geleka ji erde dayike. Tengasiyê bide û geleka ji erde dayike. Axas çend çar xeber û çika çi dibêje? Em her me kes em xwe vê yekê de bibînin, me da girtî. Wek îro xwişk û birayê min, gava yek ronayê de naçe ewa dilukume. Ew hol dibe belkî bikeve, belkî ziyanê bide xwe. Lê îro wekî tehrîstaniyê de meriv here, ese wê ziyanê bide xwe. Lê ronayî Xwedan e, ronayî îro Îsa ye ku em îro xwe ronayê bigirin. Awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qudûmê çokê xwe ye qewa, bêqew, taqet bişidînin. Meriv wekî nan nexwe, avê venexwe. Gelo wê meriv şidyayî be ser xwe be? Gelo wê meriv qewatê bistîne? Gelo merivê wê qenyatê bistîne xwişk û biran û gava nişkê va însan nan û avê nan nexwe û avê venexwe? Na, ese wê sist be, wê bikeve bê qewat bê taqet be. Îro çira xebera Xudan me hîn dike, awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qudûmê çokê xwe ye bê taqet bişidînin. Pê çi ger ev yekana bêne şidandinê? Pê çi gelo ev yekana pê nan û avê gere bêne şidandinê? Na, wekî însan nan nexwe, avê venexwe, wê qidûm bikeve. Lê evana ça pêş dihate gotinê ew in lawê Xwedê, yê bi rehê Xwedê têne rêberîkirinê. Îro ça Zebûrê de nivîsar e, Zebûra 119 xebera 11 de nivîsar e. Min sozê te awa gotî xeberê te dilê xwe de xay kirin wekî ez li ber te guna nekim. Nema Efesiya de jî nivîsar e, awa bi çekê Xwedê sîleh kirî bin, bona roja oxormê giran, wekî bi çekê Xwedê Xwedênas xwişk û bira em sîleh kirî nîbin, ese roja oxormê giran de ne ku em ê ser kevin, ay li însanê bide der. Xudan dixwaze xwişk û birana, awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qudûmê çokê xwe ye bê taqet bişidînin. Ev yekana tenê pê xebera Xwedê, însanê rahanî dikare çokê xwe û milê xwe bişidîne. Baweriyê de çimkî heye ese roja û xormê giran. Xebera Xwedê xwendinê de, rastiya Xwedê hînkirinê de, rastiya Xwedê xayîkirinê de, awa gotî, Du kirasê însan tene bin kirasek hebe, gava nişkê ve însan rastî merivekî tê curekî xeber dide, rastê yekî dinê tê curekî başka xeber dide. Ev tê hesabê çawa meriv du kirasê merî hebe. Rastiyê niha xeber nade, rastî Îsa got hûn ê rastiyê nas bikin û wê rastî wê we xilas bike. Rastîk tenê heye û ew rastî Xwedanê me ye. Gava xwe ronaya Xwedê bigirin û wê Xwedê Rêberî û pêşîkêştiyê bi li me bike. Awa qolanê milê xwe ye sistbûyî û qudûmê çokê xwe bê qewat, bê taqet bişidînin û nigê xwe riya rast de bavêjin ku yê dikule hol nebe, dikule hol nebe, lê ser de qenc be. Çira xebera Xwedê dibêje û nigê xwe riya rast de bavêjin. Îsa got ez im rê, ez im rastî û ez im jiyan. Ez im rê, ez im rastî û ez im jiyan. Nigê xwe riya rast de bavêje û nigêt xwe riya rast de bavêjin ku yê dikule hol nebe. Gava nişkê va yek nigê xwe riya rast de davêje, awa got Îsayê rastî. Gava nişkê va yek tê raber bi Xwedê, rastiya Xwedê tê, wê nelikume. Wê nekule, wê nekeve. Dibek em meriv roneyê de derbekê bikevin, lê wê dîsan rabin, wê dîsan rabin. Lê gava yê terîstaniyê de dikeve, gava nişkê ve hol dibe gêlî de, çetin e wa bikaribe rabe xwişk û birano. Xala rastiya Xwedê nakirin. Xwedê dixwaze wekî îro gava em tên, em rast bey Xwedê bên, rast Îsa nas kin, rast Kurê Xwedê destê xwe bavêjine pêşa Kurê Xwedê. Awa gotî, pêva ça tiştek zeliqandî, bi zeliqandî bin. Hezkirina wî va ça divêje sika hezkirina Xwedê va girêdayî bin xwişk û bira no. Xweda naxwaze wekî em derbekî awa xeverdin, derbekî jî cûrekî başqe. Xweda dixwaze em xwe rastiya Xwedê bigirin. Awa ça çawa xeber hate gotinê û nigê xwe riya rast da bavêjin. Yê ku dikule hol nebe, lê ser da qenc be. Ay Xwedê naxwaze wekî baweriya me nexweş be. Xwedê dixwaze baweriya me baweriya saxlem be, baweriya bê dirû be, baweriya bê helekar be. Rastiyê, rastî Xwedê nas Kirê me û gotinê însên li hev du bigirin. Ne ku ez cûrekî başqe xeber dim lê kirê min jî cûrekî başqe bin xwişk û birano. Xal rastiya Xwedê bigirin û wê Xwedê te xilas bike. Çi hate gotinê wekî Xwedan, Xwedanê erd û ezmên kurê xwe da, kurê xwe yê tayî tenê da, kurê xwe yê hezkirî da. Îda wê tevî kur çi nede me? Gava nişkê ve însan bi rast ji Xwedê bixwaze, rast dilê xwe veke, çawa Anna dihat, diçû, diçû dua dikir, dua dikir, digot tu bide kurekî, ez ê wî kurî bidime te. Dilê xwe ber Xwedê vedikir. Ça tê bêjî yeka serxweş bû. Difikirîn digotin eva serxweş e. Ewê dilê xwe vedikir. Rastî, rast dilê xwe vedikir. Ça hebû dilê wê de, Ewê ev yek digot û wisa jî kir xwişk û birano. Ay Xwedê dixwaze wekî em nigê xwe riya rast de bavêjin, riya rastiyê de bavêjin û em ê tu caran nelikumin. Bira rûmet Xwedê re be, dîsa diwekilînim wekî Xwedê kurê xwe da, wê çi nede me gelo? Wê çi tevî kur nede me? Û çi ku îro tu bixwazî, çira ez Xwedê ev yekana danîne dilê min wekî ez tevî xwişk û birayê xwe xeber dim? Çimkî vira gelek xem hene, gelek gotin hene, gelek xwişk û birayê me gelek hîvî kirine bona neferê mala xwe, bona cihalê mala xwe. Gelek cihala xwişkê me got nivîsîne wekî bona cihalê xwe dua bikin, bona kurê wan û qîzê wan. Cihalê me jî hene xwişk û birano, wan jî bona cihalê me dua bikin. Çimkî em gişkî yek in, em cimeta Xwedê ne çar nivîsar e, bona hevdu dua bikin. Wekî qenc bin. Qenc bin. Çimkî em gişk hewce ne wekî bona yek bona yekî dua bike. Ez xwe xwe jî însanekî bîna te me wekî tu jî bona min dua bikî. Em yek me bona yekê bi dua bikin. Bira xem hene dayîne xwişkê me wekî zarê wan tene ne. Xwedê betna wan venekiriye lê Xwedê çira venekiriye? Xwedê sebir dike. Îro wekî yekî standiye yekî jî nestandiye. Ev Xwedê jor de ser heqiyê dinêre. Îro wekî te nestandiye, Xwedê dixwaze wekî te xwe bizerqîne. Xwedê dixwaze wekî ça wekî tiştekî kevirekî datîne ser kevirekî, ese gere tiştek hebe ortê de awa gotî çemên de ortê de wekî hevdu ve bizelqe. Ay Xwedê dixwaze ew yek hezkirina hindava xwişk û bira de em bikaribin xwayî kin. Wekî zeliqandî bin hevda hevdiva xwişk û bira tevî Xwedê. Ay Xwedê vê yekê dixwaze wekî em ji Xwedê dûr nekevin. Lê çira îro geleka nestandiye heta naka. Xwedê sebir dike. Xwedê ser heqiyê de ye. Xwedê dûmik dirêj e. Sebir dike. Xwedê dixwaze wekî em ji ber nigê Xwedê dûr nekevin xwişk û birano. Mala Xwedê bira ava be û geleka jî bira dua xemê xwe danîne. Xem xem dayîne ber wekî bona hevdu dua bikin, bona zarê we, bona bona zara, bona cihala, bona kur û qîza, bona bûka, bona dinyayê xwişk-birano, bona Ermenîstanê, bona Azerbaycanê, bona eskerê, çimkî cem Xwedê firqî tene, milet cem tu milet cem Xwedê firqê nake nava mileta, bona edlaya wan û dewleta jî em dua bikin, Wekî Xwedê edlayê têke nava wan her dewleta jî xwişk û birano. Çimkî Xwedê dixwaze ku ça di nivîsare divê bona padşa, bona weliya jî dua bikin, wekî em emrê emrekî edil û seqirî derbas kin nava emrê Xwedê nasiyê de. Bira şikir be navê Xwedê. Em dua bikin tevî hev. Bona xwişka, bona cehala, bona zara, bona wekî Xwedê betna gelek xwişka jî veke wekî za wekî bedena wan şîn be. Bona her tiştî kê xemê xemê kê hene em bona hevdu dua bikin, şikiriyê bidine Xwedê û civata xwe îro xilas kin xwişk û birano. Amîn. Bavê me yê esmana Îsayê Nûranî, em ber te ta dibin, tevî razîbûnê pê re şikiriyê dine navê te, wekî te îro jî mecalek da me Xwedan, ku em îro Xwedan xana te da ber nigê te Kurê Xwedê Îsa Mesîh, wekî em tevî xwişk û birayê xwe Xwedan, em îro tabûne ber te û xemê xwe gişkê tînine ber nigê te Xwedan. Çimkî tu dengê me dibihê, dengê zarê xwe. Tu dixwazî em xwe rastiya te bigirin û rastiyê nas kin û rastiyê wê me xilas kir. Şikir be navê te. Bona wan xwişk û bira, bona keyr û xemê xwe anîne ber piyê te Xwedan. Wekî Xwedan tu çimkî tu alîkariya wan dikî, yê ku rast dilê xwe li ber te vedikin. Xwedanê min ê şîrin Îsa Mesîh Kurê Xwedê. Şikir be navê te. Bona wan xwişka wekî tu betna wan vekî. Bedena wan xwişka jî şîngî wekî dixwazin ji te Xwedan mîna an nayê wekî têne dihatine cem te, dihat Xwedan dihat xana te û dua dikir an nayê dilê xwe li ber te vedikir, geleka digotin çika ana serxaş e, lê na ewê kula dilê xwe dirête ber te Xwedan te re digot, Xwedanê min ê şîrin isa jî bira îro gelek xwişkê me mîna an nayê bira bêne cem te, bêne cem Xwedan, bêne cem qûlê Xwedê, bêne cem bendê Xwedê û dilê xwe li ber te vekin Xwedanê min ê şîrin, çimkî tu dengê her kesî dibêy Bavê ezmana, şikir be navê te isa jî Xwedayê min ê şîrin bona cihala, bona kur û qîza Xwedan, wek îro dinya geleka dikişîne bengî li ser xwe dike Xwedan, Tu rehmê li wan bike Rebbî can şikir be navê te Rebbî can şikir şikir navê te tu hêjayî Isa jî bona dewleta Ermenîstanê dewleta Azerbaycanê jî ça xem danîne xwişk birayê me Xwedanê min ê şîrin tu xayike wan her dewleta eskerê wan dewleta Xwedan edlayê têke nava wan da Xwedan çimkî nava herd we dewlete de jî hene zarê te gazî navê te dikin şikir navê te ber te ta dibin Xwedayê min ê şîrin Çimkî dilê padşa û weliya jî destê te de ye xayê min ê şîrin, şikir navê te Jesus, mala te ava be, mala te ava be, razîbûn û şikirî ya te ye Xwedan, bona vê duayê, bona vê mecalê, bona civata îro Xwedan, wekî te xayî kir cimeta xwe, te mecalek jî da wekî îro cimet tevî te be, heleqetiya cimetê tevî te be, mala te ava be, şikir be navê te, Bav û Kur Rehê Pîroz, Alêluya, Amîn. Bavê me yê ezmana. Navê te pîroz be. Padişatiya te bê emrê te be, çawa ezmana ser û ser erdê. Nanê me yê hero roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê, ji yê xirab xilas ke. Çimkî padişatî, qewat û rûmet yê te ne, heta hetê. Amîn. Mirovek hat dünyayê Yê ku êşan nas kiriye Ew biçûk hate dîtin û me wî nas nekir Wî êşên me kişand canên me hilgirt Me got qey ew hatiye. Ceza kirin. Wî êşên me kişand janên me hilgirt me got qey ew hatiye ceza kirin. De werin, de werin, wan destên qirkirî maç bikin. De werin, de werin, wan lingên qirkirî maç bikin. De werin, de werin, wan destên qirkirî maç bikin. De werin, de werin, wan lingên qirkirî maç bikin. Xudan bo gunehên me canê xwe da ber mirinê. Wî xaçê da pişta xwe ji bo me ew ê şiya. Xwedê cezayên me hemûyan da ser wî û em bi birînên wî şîfa dîtin. Xwedê cezayên me hemûyan da ser wî û em bi birînên wî şîfa dîtin. De werin, de werin, wan destên qirkirî maç bikin. De werin, de werin, wan lingên qirkirî maç bikin. De werin, de werin, wan destên qirkirî maç bikin. De werin, de werin, wan lingên qirkirî maç bikin. Xemgîn ev dilê min, bo vê yekê dinalîne. İsa ji bo me mir da ku jiyan bide me. Her dilopa xwînê ku dirje erdê, ew berxê Xwedê ye ji bo me bûye qurban. Her dilopa xwînê ku dirje erdê, ew berxê Xwedê ye ji bo me. Qurban. De werin, wan destên xwe bikirî maç bike. De werin, de werin, wan lingên xwe bikirî maç bikin. De werin, de werin, wan destên xwe bikirî maç bikin. De werin, de werin, wan lingên xwe bikirî.